هجمارا شیرمجین کو جیانا خو ji destane li Qutaya Rojhilat gihişt bilindtirîn astê xwe di deh heyvên borî de ji sala 2017 ew jî ji ber dorpêça ku ji aliyê çekdarên Esed û milîsên bi ser ve hatiye ferskirin û rêgirtin li pêş gihiştina xwarin û dermanan ji bo neşteciyên wê deverê. Bêhtir ji hezar zarokên şîrmij raserî metirsiya jiyan ji destanê tên ji ber kêmbûna xwarin û dermanan. Herwiha rojane hejmarek şîrmijên Qutaya Rojhilatê Şamê jiyana xwe ji dest didin. Karmendên nexweşxaneya taybet bi şîrmijan ya gundewarê Şamê alavên ragihandinê agadar kiribûn ku hejmara şîrmijên ku jiyana xwe ji dest dane lê wê deverê ji sala 2014 ve ta 2016 gihiştiye 527 şîrmijê ew jî li gor dûseyên heman nexweşxaneyê. Herwiha di sala 2017 de 227 şîrmijan li Qutaya Rojhilat jiyana xwe ji dest dane. Encûmena Xwecihî Devera Xuta ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê amaje kir ku çil ji sedî ji nêzîkî 17,700 şîrmijên ku temenê wan kêm û 2 sala ye, pêwîstiya wan bi serpereştiyek bi temamî heye. Herwiha nêzîkî 400,000 sivîl li Qutaya Rojhilat ya dorpêçkirî dimînin. Heman encûmenê serbar kiribû ku nêzîkî 8,500 şîrmijî ku temenê wan kêm û 6 heyva ye li Qutaya Rojhilat dimînin. Serbarî 9,200 şîrmijên ku temenê wan di navbera 6 heyv ta 2 salan û amaje kir ku rewşên jiyan ji destdanê yên şîrmijan dest bi pirbûnê kiriye ji ber asêkirina rijêmê ji dorpêçê re li wê deverê ku wê yekê xwarin û derman nehiştiye. Li gor nûtirîn raportên rêxistina zarokan ya netewêniyek girtî UNICEF ya ku di êlûna borî de hatibû belavkirin ku 8 milyon û 500 zarok li Sûriyê ziyandarên rewşa şerin. Herwiha Komîta Navdewletî ya Mafê Mirovan di raportekê de gotibû ku zarok li Sûriye qurbaniyên herî mezin yê şer didin. Du hefteyên borî de Qutaya Rojhilat ya Sûriyê raserî topbaraneke gûr ji aliyê çekdarên Esed û milîsên bi ser ve tê. Ew jî bûye sedema şehîdkirina bi dehan welatiyên sivîl tevî ku ew dever yek ji deverên kêmkirina astê şer e. Şêrîn Kîlo Ark